Çalakiyên dijî biryara qedexekirina mîtoran her didomin. Di vê çarçoveyê de îro careke din li bajarê Qamişlo xwediyên mîtoran bi taybet jî yên di warê gihandinê weke delivery kar dikin li qada bûn. Li wir biryara qedexekirina mîtoran red kirin û daxwaza rêxistinkirina karûbarên gihandinê kirin. Gotin, Karûbarên gihandinê çavkaniya me ya sereke ye a debarê. Nabe ku were qedexekirin. Va emrê me bû 50 sal. Ne şerîkat hene ku em tê dibişuxulin, ne me'mela hene ku em tê dibişuxulin. Ti kar di vî belê dît nemaye. Hûn hûn zanin. Îro ev qa milet emal in ka ev ev însan wê çilo rajî bêrê xwe, wê çilo here ser şuxulê xwe. Ê min çar keçikê min in, lawikik min e, malbat e, xaniyê kirê ye, ka ez ê çilo mesrûfa xwe derxim. Ne mal, ne rasmal, weda herb e, weda mecae ye, xela meîşê ye, xela mazot e, geh şuxul tune. Emana herin kîja şuxulî bikin wê ji min bê radibê te 100 dolar, 100 dolar têra kiriya xaniyê min nake. Wê rojê min telebîk saet di duê bi şev min gihandî pîrekek û sê keçikê xwe nin. Zilamik di mala wê tune yê ku hebê ser êşê jêr bi mala wê na. Bil'ekis karê me xidmet ji vî miletî re. Karê me xidmet ji vî şe'bî hemûkî re. Em xwarinê digihînin malê xelkê, em derman digihînin malê xelkê, telebatê xelkê saet yekê bi şev bi, di duê bi şev bi, sisiyê bi şev bi. Însanek meqtû bi serê em wî digihînin mala wî na. Telefon ji me re lê dixin her filan met'emê em ji wana re telebê wana digihînin malê wa. Zêdirî wilo ka çi? Bil'ekis ev karê va min to re ev xidmeta milet dike, ne te'del. Hanê ke ev biryara ha ê ku ev biryar derxistî bi êşa bi êşa feqîran nizane. Em bi motora motorê va feqîr meqîra heyî alem ser ji xwe ser dişuxulin. Aîle bi dû wana dihene. Em dixwazin ku ê ku ev qerar derxistî li vê qerarê vegere ev qerarek ne gel. أدرم علاية جانا أدرم قناة السويس أدرم من فرسان جيكي محدد جمهور رزقي الكويتي أدرم دور رزقي خده عملت عملت حفريات كسر كمبريسة مرايب مولدية وبيري من أسبوع شغلم وقتا قوم طور جمناي بس روجي 2000 سيارة كريب كم جبوا بيرو قازمة از هم سر شغل از بگرم هر بگری برا ام رخصت چکن شهادة سواقة متخازن ام مستعد في تشيره بس جواري حرك وري ومطوري ما بحجز بك ابرم السر يعني.